Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Azad. بله. بابومته یا؟ بله. ام کارن لی بنرن؟ بله دخوازی از بله از دخوازم. نیشته بکم. بنیره؟ اب کیا؟ او باوی منه. باویته. بله. باویته چند سالیه؟ باوی من 6 سالیه. آها. چی کاری دیگه؟ باوی من مامۆستایە. اوه. اب جدیته؟ ئەڤژی دیا منە. آها. دیاته چند سالیه؟ دیامژی 55 سالیە. اوه. چی کاری دیگه؟ دیا من؟ دیابژی مامۆستایە. او شما مستیا؟ بله. اوه. بکەم بنێرە؟ بەرێن. ئەو اب کیا؟ ئەv ئەv باپیرێ منە. با پیرته یا؟ بله یعنی کالیکێ من. با پیرته چند سالیه؟ باپیرێ من 85 سالیە. 85. ئەرێ. اب جی؟ ئەوژی داپیرا منە یان پیرەکە منە. بله. او چند سالیه؟ ئەوژی 80 سالیە. دەدیت؟ گله کی وینه کفنا؟ ڕاستە کەڤنە لێ دەبینی چندێ خورتن. بله بله خورتن. لەسەر خۆنە. زانی باپیرێ من پێشمەرگەیەکی کەڤن بوو. پێشمەرگە بوو خویایە. بنێرە لێ دێژی وێنەیەکی وی هەیە بنێرە تەماشاکە بنێرە ئەوژی لێ دەرێ 35 سالیە باپیرێ من بینی چەندێ خورتە. پڕ جوانە. دەدیت؟ ئەف کیە؟ خورت؟ ئەو خورت برایە منە. ئۆ برایتە. ناوی چییە؟ ناوێوی ڕۆبینە. ڕۆبین. بەلێ. ڕۆبین چەند سالیە؟ ڕۆبین 20 سالیە. 20 سالیە؟ بەلێ. ئەبژی خوشکەتەیە؟ ئەوژی خوشکا من شیلانە. شیلان چەند سالیە؟ شیلان 17 سالیە. برایتە 20 سالیە؟ خوشکامەژی 17 سالیە. بەلێ. تو چەند سالی؟ ئەز 35 سالیمە. اون سێ خوشک و برانە؟ ئەم سێ خوشک و برانە. باشە. ئۆ ئەف کیە؟ ئەو کیە؟ ئەو جیرانێ مەیە. و ئەڤل بارێ باوەرە؟ ئەوژی جیرانێ مەیە بەلێ. باوەر ناز کرد. باوەر دەدیت؟ بەلێ بەلێ. ئۆ ئەف کوچکیە؟ کوچکێ مەیە. چەند سالیە؟ چەند سالیە؟ تو نزانێ؟ 5 سالیە ئەم بێژن 5 سالیە. چی کاری دیکە؟ کوچک چی کاری دیکە؟ ئەنە کاری. Bi kurmancî gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, bibêje xusiyetî wî bizane, navî wî bizane, çi karî dike, çi dike, ji bo tiştan em dibêjin ev çi ye? Lê ji bo kesan em çawa dibêjin? Ew kî ye? Yani ev kî ye? Ne wiha? Ne wisa bawer? War be. Em dibêjin ev kî ye? Çi kî ye? Ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike. Mesela em bibêjin Azad birayê xwe bi te dide naskirin. Azad tu yê çawa bibêjî? Tu birayê xwe bi bawer dide naskirin. Bawer ev birayê min e. Tu dibînî Kêfxweş. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin. Ev birayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lê zêde dibe, du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ev birayê min e. Heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin, tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêfxweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin, mirov ayê lê zêde dike. Mirov dibêje ev dotmama min e, an jî gava xuşka mirov be, mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e.
باشه لگاوا که مروف ده و باوین خود دی ناس کرن مروف چاوا دبیجه باور ev dev bavên min in. Ev dev bavê min in. وان یک بیک بدی ناس کرن چاوا دبه Ev. یک بیک بده ناس کرن Diya min e, ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê, Ev jî bavê te ye. min e. Belê. تفهم کر Çawa ez ê bêjim ew xwişka min nîne? Tu ê bêjî ew ne xwişka min e. Ha. Ev ne xwişka min e. تفهم کر Ha, tamam tamam. چاوا که مروف ناوی خود دبیجه هر وها گوا که مروف بخوازه نینیای ببیجه مروف نیه لیزیده دکه ev خوشکا منه ev نه خوشکا منه Ev xwişka te ye, ev ne xwişka te ye. تفهم کر He, min fehm kir. Azad. بله. Babamate ya. Belê. Em karin lê binerin? Belê, tu dixwazî ez ê Belê ez dixwazim. nîşe te bikim. Binêre. Ev kî ye? Ew bavê min e. Bavê te. Belê. Bavê te çend salî ye? Bavê min 6 salî ye. Çi karî dike? Bavê min mamosta ye. Oo. Ev jî ciya te ye? Ev jî diya min e. Ciya te çend salî ye? Diya min jî 55 salî ye. Oo. Çi karî dike? Diya min? Diya min jî mamosta ye. Ew jî mamoste ye. Belê. Oo. Kan binêre. Berên. Ew. Ev kî ye? Ev. Ev bapîrê min e. Bapîrê te ye. Belê, yanî kalîkê min. Bapîrê te çend salî ye? Bapîrê min 85 salî ye. Hiştî û pênc. Erê. Ev jî Ew Pîra te ye? jî dapîra min e. Yan pîrika min e. Belê. ew çend salî ye? Ew jî 80 salî ye. Te dît? Gelekî wê ne kevin e. Rast e kevin e lê dibînî çindê xurtin. Belê belê xurtin. Li ser xwe ne. Zanî, bapîrê min pêşmergeyekî kevin bû. Pêşmerge bû. Xuya ye. Binêre. Li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre. Ew jî li vê derê 35 salî ye bapîrê min. Dibînî çindê xurt e. Pir ciwan e. Te dît? Ev kî ye? Ev xort? Ew. Ew xort birayê min e. Oo birayê te. Navê wî çi ye? Navê wî Robîn e. Robîn. Belê. Robîn çend salî ye? Robîn 20 salî ye. 20 salî ye. Belê. Ev jî xwişka te ye? Ew jî xwişka min Şîlan e. Şîlan çend salî ye? Şîlan 17 salî ye. Birayê te 20 salî ye? Xwişka min jî 17 salî ye. Belê. û tu çend salî? Ez 35 salî me. û nisê xwişk biran e? Em sê xwişk û biran e. Baş e. Oo ev kî ye? Ew kî ye? Ew. Ew cîranê me ye. û ev li balê bawer e? Ew jî cîranê me ye. Belê. Bawer nas kir. Bawer te dît? Belê belê. Oo ev küçük ye. Kûçikê me ye. Oo çend salî ye? Çend salî ye? Tu nizanî? 5 salî ye. Em bêjin 5 salî ye. Çi karî dike? Keçik kûçik çi karî dike? Sana karî. Bi kurmancî gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse bibêje xusiyetî wî bizane, navî wî bizane, çi karî dike, çi dike ji bo tiştan em dibêjin ev çi ye? Lê ji bo kesan em çawa dibêjin? Ew kî ye? Yan ev kî ye? Ne wiha? Ne wisa bawer? War be. Em dibêjin ev kî ye? Kî Ji bo kî ye? ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike. Mesela em bibêjin Azad birayê xwe bi te dide naskirin. Azad tu ê çawa bibêjî? Tu Ew birayê birayê min xwe e. bi bawer dide naskirin. Bawer. Ev birayê min e. Tu dibînî Başê. Kêfxweş bû. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin.
ev brayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lêzê dibe, du tîpên dengdar bi tîpa kilijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ha. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin, tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin, mirov ayê lêzê de dike. Mirov dibêje ev dotmama min e, an jî gava xuşka mirov be, mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e. Baş e. Lê gava ku mirov dê û bavên xwe didî naskirin, mirov çawa dibêje? Bawer ev dê û bavên min in. Ev dê û bavê min in. Wan yek bi yek bidî naskirin, çawa dibe? Ev. Yek bi yek bide naskirin? Diya min e. Ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê. Ev jî bavê te ye. Min e. Belê. Te fam kir? Çawa ez ê bêjim ew xuşka min ne? Tu ê bêjî ew ne xuşka min e. Ha. Ev ne xuşka min e. Te fam kir? Ha, tamam. Çawa ku mirov navê xwe dibêje, her wiha gava ku mirov bixwaze neyîniyayê bibêje, mirov neyê lêzê de dike. Ev xuşka min e, ev ne xuşka min e. Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. Te fam kir? He, min fam kir. O rojbaş. Çikuçke. Kuşke ki ye? Tuşku derkati. Aa. Vaçelu vay, webap. Cigaramı Tuşku derkati. Kura de bela kaçma bakelo. Hadi. Hadi. Çabuk kuru çabuk. Kura belem rahat Hırsına rının. kafe lo, hırsına kafe. Kabinler mezi binerim, muçidinden nasıl binerim? Tazi bizani. Kale kuşkan kır, kale bavi kuşkan kır da. Nazdaki. Ha. Nazdaki. Af kuçki. Küçük yemeği. Ha, nadı kuşkevici faşist bu. Baver Na, ne faşist bu. Kura de beşe. Bıgaj faşist Hara hara kuşkevici. baba hara. Baver. Her. Şey. Her. Hey, yaz maraklı uyan be. Her lo. Baver. Mane kundi, buname. Mani ne ya?